سندیکا پارێزەرên Kurdistanê tayê dihok birêka komeka parêzerên xwebexiş bereviya xwe ji bo piştevanîkirina parêzgeha û Encûmenê Parêzgeha Kerkûkê ji bo bilindkirina Alayê Kurdistanê diyar kirin. Li berdem komalgeha Seroketiya Dadgeha Têlçûna Duhok ji ber helwîstê Encûmen û Parêzgehê ji bo bilindkirina Alayê Kurdistanê li sercem damodezgehên mirî lê Kerkûkê beyannameyek ragihand. Em wek sendîka parêzerê Kurdistanê Liqa Duhokê berheviya xwe diyar dikin ji bo beravanîkirin ji Serokê Encûmenê Parêzgeha Kerkûkê berêz Rêbwar Talebanî birêka komeka parêzerê xwebexiş li dor ew skala bê binema li ser hatiye tomarkirin ji ber helwîstê wî yê pîroz bo bilindkirina Alayê Kurdistanê li dam û dezgehê mirî li parêzgeha Kerkûkê. Bilindkirina vî alaya henê li bajêra Kerkûkê Şilayê Serokê Encûmenê û endamên encûmenê karekî durist û rawa û yasayî ye. Nabîtin ev henê pêçewane bihête elqelemdan. Wek me dît li hindek endamên encûmenê tenkomanan rabûn skalek tomargir dijî evî karê henê ku digotin ev henê pêçewayî distûrî, pêçewaneyî distûrî ye. Wekî em bînin eger ev skala henê an jî ev karê henê ev ê Serokê Encûmenê kirî pêçewaneyî distûrî bîtin, divêtin ev skala henê li dadgeha Îtîhadî bihête bilindkirin, nek li dadgeha îdarî. Ev ê ewan xwe nedî li dadgeha Îtîhadî ev skalayê tomargir ji ber ku dizanî eger ev skala ye li dadgeha Îtîhadî tomargir, dadgeha Îtîhadî petir di babetên distûrî da şarezatir e ji dadgeha îdarî. Bo vî petir şarezayetê de. Bilindkirina Alayê Kurdistanê Şilayê distûrî ve û Şilayê yasayî ve موافقة شرعية يعني دستوري عراقي بريالي هذا دان كو آلاء كردستاني هبيثن وبهذا بلنكرن هر جهة كده صلاة كردستاني لبيت. هجی گوتنه لرکفتی 28 سال 2017 به بریارکا پارێزگەرê Kerkûkê û Encûmenê Parêzgehê pişiweyekî fermî li sercem damodezgehên mirîyên Parêzgeha Kerkûkê Alayê Kurdistanê hate bilindkirin. Parêzerên Duhokê dibêjin ku bilindkirina Alayê Kurdistanê li her deverekê bîtin mafekê destûrî û yasayî ye. û ji bo her karekî girêdayî bi niştîman û berjewenda Kurdistanê da ew dê piştevaniyê lêkin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.